Dezgah Xêrxwaza Barzanî di heyva Remezanê de jî berdewam alîkariyan digihîne welatiyên bajarê Amedê. Dezgah Xêrxwaza Barzanî ji şeşê Sibatê roja Ertêja bajarê Mêraşê Virveyê li bajarê Amedê xwarin û xurek li xelkê belav dike. Karmendên dezgehê her roj li taxekî alîkarî digihîne mexdûrên Ertêjan. طبعا ام تیما دزگاه خیرخوازی بارزانی دیاربکر و پلکفته هاتنا هیوا رمضان پیروزشی افریقا مقصدا هندک خزانه کریه که 405 خزانه بگدید پلکفته رمضان ما خواست که ام ارزاق هشکل سر بلافکین بو 405 خزانه افریقا هم بلافکین هر واسه که جوان کمپانه که دمکی دا گوتی کمپا دیاربکر خلکی ملبی خلکی باشور یعنی اجی یک شوان بیم کل وی کمپیم ما چند ساله که اجبر هند افریقا هسته که گلک خوشم هاتیم ویری و هری کاریوان بکن. Karmendên dezgehê di roja yekem a heyva Remezanê de li taxa malên 405 an bi navekê din jê re dibêjin avayên pêşmergeyan de xurek, xwarinên hişk li welatiyan belav kir. Kesên ku alîkariyan werdigirin dibêjin di salên 1996 de me alîkariya pêşmergeyan dikir. Vêga ew alîkarî dikin. Spasî li dezgeh, Herêma Kurdistanê û malê Barzaniyan kirin. Peşmerge ziyatin mezi buara alakari kirme go bela Kurdê me ne însanê me ne me cî dawa ew zî zamana wan hatin çûn vî carê ew zî bi me re yardım dikin Xwedê ji wan razî be pir spas dikim. Xwedê inşallah xêr ve qebûl kir Xwedê çi dilê we daye bifserî Xwedê we sermekê min ek. Gelek spas ji lê hetalva ser çavan da hatin Xwedê xêr wan qebûl bikim gelek memnûn bûm xelqê xwe bîr ve nekiriye em ji gelek memnûn bûm gelek spas her bijî. خلق اللي جيمه هم زود على برنا هم زود على برنا وش شل صار سلام ما ما برانا ها قربان خدي جوان راضي به خدي خير ما زك ان شاء الله خدي بيخبر جوان راضي به خدي قدا بلا سر دافع بك ان شاء الله Şuradan yazdı. Evet. Tamam. Geçsinler ama gelin inşallah biz yarın. Alîkariya Dezgah Xêrxwaza Barzanî ji bo mexdûrên Ertêja bihêza 7.7 û 7.6 ên bajarên Tirkiyeyê pêk hatî de bi kel û pelên cur bi cur bu cûreyên xurek û xwarinan bi mehane her berdewam in. Di heyva Remezanê de jî wê her berdewam bin di alîkariyan de. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.